Qetilî. Te ewqas kes kuştiye, barê ol jî bi kar tîne. Bi olê pîroz jî ji bo berjwendiyê xwe dixwaze bi kar bîne di xizmetê xwe ke. Divê ku însanê me êdî rê nedin. Berê belko hinek kes xeşîm bûn, nezan bûn, ji hev dernedixistin, dû van diçûn. Ema niha ewqasa înternet heye, ewqasa medya heye, ewqasa dijîtal medya her kes îro zana bûye. Yanî ji bo we jî lazim e êdî nezanî wer çê nebin yanî. Yanî divê mirov rayê xwe nede dizan. Ev no diz in. Mirov nede wisa kesî qetîl, zaliman. Di va xusê de banga min hemû kesên welatparêz, hemû kesên xwedê wîjdan, hemû kesên oldar divê bifikirin û rayê xwe bi kar bînin. Banga min ev e. Ji Radyoya Dengê Gel Rojbaş Şore Gudarên Hêja em bi bernameya hilbijartina aktuel bi we re ne. Îro 27 Adarê 2024 çarşeme li Brukselê anha saet 14 li Amedê jî saet 16 ye. Berê Gudarên Hêja îro di bernameya hilbijartin aktuel de em ê ji Sêrtê li ji Şirnexê li Stenbolê û li Mîksê navçeya Wan Mîksê xebatên hilbijartinê yên dawî, xebatên ji bo roja dawî ya hilbijartinê yên ewlehiya li ser sandoqan û her wekî din ji van bajaran ji namzet û rêveberên dem Partiyê me bipirsin. Wellahî ev mesele ji meseleya şaredariyê tenê derbas bûye. Ji ber vê yekê jî em dibêjin yên heta ku niha xwe ji me dûr kiriye, dilî wî ji me şikiyaye, em destê biratiyê dirêjê wan dikin. Em dibêjin ev der mala we ye, xwe ji me dûr nekin, em destê biratiyê dirêjê we dikin. Ciyê we ev derê ye, werin em destê hev bidine hev, werin em mil bidine milê hev û em welatê xwe ji van zalima, Ji van bêbextan rizgar bikin, xilas bikin û rizgar bikin. Roj roja me ye, dem dema me ye, dewran dewrana me ye. Wellahî billahî li hemberî me, li hemberî me zilm û zordariyekî mezin heye. Em li welatê Urfayê ne. Hûn tev jî meselaya Hezretî Îbrahîm zanin. Moristan çawa av dikişand ji bo ku agirê. Li ser Hezretî Îbrahîm bitemîre, wellahî ji bo vê dawê dozê em çi bikin weke moristanekî jî xêr e, xîret e, em hêvîdar in û em ê bi ser bikevin û em ê bi ser bikevin. Hele hinek kesê ku ol bi kar tîne. Bêguder nîje bi nêzîkbûna roja hilbijartinê tenê sê roj mane bêjin roja çaran hilbijartine bi nêzîkbûna roja hilbijartinê re xebatên bi taybetî ji bo dema hilbijartinê ê ser sandoqan gur dibin anha bêtir dest pê kirine û pêş ve diçin li Elkê di vê warî de perwerde hate dayîn Dem Partiyê li Elkê perwerda ewlehiya sandoqan da. Belê me vê nûçeyê bi we re parve bikin. Telefonek me amade ye ji Sêrtê. Belê. Telefona Sêrtê amade ye ji Sêrtê Hevserokê Dem Partî yê Sêrtê Heval Eşref Tekîn roj baş were. Merhaba, roj baş. Merheba serçava. Em gelek spas dikin heval Eşref we ji bo me dema xwe jî veqetand. Em dizanin kar û barê we gelekî gur e. Anha beriya hilbijartinê du sê roj mane. Bi taybetî xebatên dawî di çi astê de ne di van rojan de li Sêrtê kîjan xebat hûn girîngiyê didin û heta niha em bêjin li wir gelek hilbijêrên ku ji derve anîne akp, MHP ji derve anîbûn nizanim hene tune ne anha rewşa wê derê çawa ye? Belê. Gelek spas dikim ji hemû guhdarvanan re silav û rêz ji bajarê Sêrtê. Ez wiha bêjim yani di alê xebata de xebatê me hatine asta jorê êdî ji bo va sê çar rojê pêşiya me. Ji xwe me hêja berî du mih û nîv qasî sê mih ez karim bêjim me xebatê xwe yê hilbijartinê dabûn destpêkirin. Çima dibêjim sê meh? Du meh û nîv sê meh me pêş hilbijartinek li bajarê xwe de weke hûn dizanin pêk anî. Di wa pêşhilbijartina de hevnamzetê me birêz Safiye Alagaş û Mehmet Qeysî derketin. Em bêjin çawa ku pêşhilbijartin qediyan em ketin xebata de, em nesekinîn. Ji wê rojê heya îro xebatê me bi plansazî, bi disiplîn me meşandin. Xebatên me yê ku em bêjin di bajêr de bi taybetî tenê na, li navça jî tedî em di xebatê xwe bi taybetî li navçeya me ya Dihê ku pir em maneviyeta wê mezin dibînin, li Dihê xebat dîsa me xurt meşandin. Li Qurtalan li Misircê me xebatê xwe meşandin xurt. Li Bayqanxana Hewêl, li Şêrwan, li Berwarî, li hemû navçe û beldê xwe Xebatê me yê hilbijartina pir baş bi rê ve çûn, ez karim vê bêjim. Li hemû navçeyan li hemû navçeyan dem Partî dikeve hilbijartina ne wisa? Belê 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 hemû navçe û beldê xwe em dikevinê de. Bi taybetî ez dixwazim ku navçe derbas bûn ji bo berwarî namzetê me birêz Mustafa Sungur heye. Bes li wê dirê îşte got gotin hene. Her çiqa namzet hebe jî ecêba ji bo heme wisa li ser kaxezê ev namzet danîne. Got got ji aliyê hinek kesa ve an got sîstemê ve xistine nava gel de biryar radiya we careke dî em bangawazî dikin. Em li Berwarî bi taybetî li Pervarî li navça xwe namzetê me heye li Îl Genel Meclîsî. Li giştî bernamzetê me hene û em li wê de dikevine hilbijartinê de û em dibêjin xeta siyemîn em in û em ê li wê de jî kar bikin, baweriya me heye. Ev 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 karekî wisa ev tevlihevî bi çi rengî tê tê kirin? Li gelek deverên din jî tevliheviyên wisa hene bi giştî jî hene. Ev li nava bajarê biçûk jî çawa tê kirin ev tevliheviyek wisa? Ji xwe em bêjin dem Partî timî di nav xebata de ye. Belê belê wiha ez bêjim yanî xebatê me li berwarê jî xebatê xurt em dimeşîn. Dûr de pirsgirêk nîne bes çi dikin li wê dirê du heb namzet hene her du jî em bêjin axa ne îşte gel di navbera va her du kesa de dibin tênin yanî îşte tercîh gerek ev bin ji xwe dem Partî çi bikê wê ji axak ji va derkevê em jî dibêjin kî gelê berwarî gelê me yê berwarî Însanê me yê wê de jiyan dikin ne mehkûmê du kesan e li wê navçê de. Alternatîf heye. Alternatîf birêz Mustafa Songur e. Ji ked û emekê ye. Kurê wê navçeyê ye. Hevalekî hevalê ciwana ye ez bêjim. Bi taybetî ciwanê navçeyê pir eleqeder dibin bi xebatê me de, bi namzetê me re ez vê bêjim. Yanî min xwest bi riya ewkê gava ev hate gotin min got ez vê bêjim. Ji bilî wê nakê xebatê me dîsa weke min gotî baş bi rê ve çûn. Hêja em xebatê xwe dimeşênin. Me mîtîngeke xwe ya mezin bi tevlîbûna Hevserokê Giştî Birêz Tuncer Baqiran pêk anî. Mîtînga me par pir baş derbas bû. Her wiha Newroza Sêrtê û ya Dihê Newrozê me xweş derbas bûn. Şîlî zehf hebû me Wê rojê tav hebû li ba me, pir xweş derbas bû, ez vê bêjim. Ji aliyê dî ve jî li bajarê Sêrtê me heft herêm îlan kiribûn ji xwe berî sê meha. Me 21 taxê xwe xistin heft herêm û di va herêma de jî me komîsyonê xwe yê taxa ava kirin. Bi vî şeklî me xebat kir. Derî derî, derî derî em xebatê xwe me meşandin. Yanî di alê di alê xebata de ked û emekeke giran hate dayîn. Gelê me bi taybetî destê xwe avête vê xebatê. Ev tenê bi ser milê birêz Safiye Alagaş û Mehmet Qeysî û Eşref Tekîn û 15 heb rêvebirê Sêrtî ev xebat bêgoman nemeşiyane. Bêtir gelê me di taxê xwe de, di sikakê xwe de arîkarî dane me. Bi awakî dildarî, gönüllü bi me re xebitîn. Ez dixwazim vê heqî jî teslîm bikim. Ji aliyê dî ve ez dixwazim vê bêjim, we pirsa xwe kiribû yanî ya Di ku sîstemê çi kir ango akp û MHP îktîdara Hewle Şef beriya ku hûn derbas wê bibin hinekî ev ser ev pirsa din li navçeyên we navçeyên Sêrtê wisa em bêjin hemû welatî bi piranî jî welatparêz in ji bilî wan memûrên dewletê û akp MHP çeteyên wan ê ku bi wan re tev digerin navçeyên wisa em bêjin hinekî krîtîk in hene Li wê derê çi pêwîst e? Belê belê. Niha yanî ya rastî tenê li bajarê me û li navçeyê me na, li welat tevahî ev pirsgirêkek vê demê ya va kişandina rayê heram em ji wan re dibêjin, yê diz em dibêjin. Niha vê demê xwestin vî şeklî berê bi kayûma me kar dikir û desteser dikirin. Vêce niha hêja sê çar meh tecî hêlbijartin mayî ev tişta ha kirin ji xwe. Hê beriya çar meha ev deng anîne bajarê me û navçeyê me. Mixabin yanî ez ku ez bêjim li Dihê jî mînak ez bêjim nifûsa Dihê. Û seçmenê dihê em bêjin ez nabêjim weke hev lê hatine lê hewqas hewqas zêde kirinekî yanî ev qirêjiyeke wisa anîn xistina van navçeyê me de. Rewş li navçeyê me jî wisa ye ez bêjim li bajarê Sêrtê 7000 deng anîne li navçeyê me 1500 anîne 10000 anîne li dereke weke dihê 1900 heb anîne ez wisa bêjim li Misircê dora 2000 anîne li Xana Hewêl Bayqan dîsa reqameke ji 500 jor de anîne li Şêrwan wisa em bêjin li Berwarî wisa li Vadira hemiya mixabin li beldê me yî biçûk li bajarokê biçûk ev pêk anîne lê dîsa jî baweriya me ev e baweriya me bi gelê me tê bi îrada gelê me ye înşallah em ser dikevin. Ez vê bêjim yanî di aliyê xweyderketinê xweyderketinek bêjim li navçeya rast e xebatê me belkî wisa em bêjin dîmena de zehf kêm derterdikevin zêde em bêjin ewkek heye yanî gel ez nabêjim ditirsê ama çilmisandinek jî heye sîstem li ser malbata mixabin bi aliyê aborî bi aliyê ruşvet em çi werê aqlê we li ser va malbatê me li ser va însanê xîzan Bi taybetî ew dikin. Yê ku ew berçî kirin ew in û yê ku niha dibêjin ûn muhtacê me ne, em hebin ûn hene an jî em werin em ê we zarokê we bixine kara de, em ê hey ji we bimênin. Dîsa eynî sîstem e. Îşte va lêstika li ser gelê va navçeya dikin. Ê gelê me di ferqa vê de ye, vaneka hemûya dibînê û baweriya me bi gel jî heye, bi îrada gelê me heye. Û yekê Adarê li navçeyê me de jî, li bajarokê me jî, li bajarê mezin yê Sêrtê jî em ê bi ser bikevin. Baweriya me heye. Rast e, ez vê jî bêjim, hilbijartineke zehmet e. Em di gelek axaftinê xwe de jî me ev got, li civîna de jî em dibêjin, hilbijartineke wiha zehmet e. Bi rastî ne zehmet bû, ama ji ber ku bi leystikên wan, bi qirêjiyê wan, bi dek û dolabê wan ve em serî nadeynin. Yanî ji xwe me serî nedaniye, Lê em pê re nagihin. Yanî hero leystikeke wa derdikeve, hero qirêjiyekî derdixin. Ji ber wê nakê barê vê hilbijartinê giran e ez dibêjim. Naxwe di welat de, di Kurdistanê de, li bajarê me em vê hêlê de em bi gelê xwe serbilind in. Gelê me yê Sêrtê bi taybetî ez bêjim di vê riya radyoya we careke dî hurmetê xwe Li ser navê rêxistina bajêr em ji hemû gelê xwe Sêrtê re dibêjin. Ji ber çi? Ji ber ku gelê Sêrtê di nava va qatengasiya de demê borî jî partiya xwe, namzetê xwe tenê nehiştin, xweyî derketin û dewam lê ez bêjim partiya xwe xiste partiya yekemîn di bajarê Sêrtê de. Vê carê jî çiqa jî 7000 deng anîbin, çiqa çi jî bikin baweriya me dîsa vî gelî heye. Ku em dibêjin ev îrade hanekî îradeyeke weke çelik e, em vê wisa pênase dikin. Ez dixwazim vê careke dî di huzûra we de di biriya kanala radyoya we jî spasiyê xwe min ji gelê xwe re dibêjin. Gelê me kedkar e, gelê me ji xwêdanê tê. Xwêdana eniya wa ye, em vê vî şeklî dirêdirênin. Belê. Baş e çi banga we heye ji bo ji bo ku ev lîstikên wan neçin serî em bêjin ev 7000 dengên heram ku bi ser nekevin li derve jî heral ez bawerim hilbijêr hene yên Sêrtî ku werin dengê xwe bi kar bînin ger hîn nehatibin yan jî hê xwe nenivîsandibin banga we çi ye? Belê belê. Ev mijareke muhîm bû min jî nota xwe standibû. Yanî dengdarê me yî seçmenê me yî dervê bajêr Bi rastî ew zehf girîng in. Ji ber çi girîng in? Hilbijartina borî li bajarê Sêrtê ji ber ku hingî hilbijartin di meha Gulanê de bû, kedka yê karkerê me, xwendevan, koçerê me yê li Zozana zehf bûn. Ji ber wê nakê 16,000 nehatin ser sendoqê. Yanî hilbijartina borî ya 2023 ev reqameke mezin bû. Tevahî Sêrtê 3000 nehatibûn. Ez bêjim 29,000 û nîv Nehatine ser sendokê. Îşte em vê carê em dibêjin kî şansekî me wisa tune. Bangawaziya me, me bangawazî zehf kirin, careke din bangawaziya xwe bikin. Partiya me dem li her bajarî, li her bajarî ji bo ku hilbijêrê me wene bajarê xwe dengê xwe bidin, bilêtê wan, çûn hatina wa hemû Evaneka pêşwazî dikê, em eyar dikin. Her wiha em bêjin koçerê me yê li Zozana û kar. Karkerê me ser înşata ku li deprem bölgesî dixebitin ji bo wa jî wesayît me hazir kirine. Em ê bi şeklî bênin. Bangawaziya me yê ku dengê me seh dike em dibêjin her dengek dengek e. Dengek karê gelek tişta biguherînê. Em li îrada xwe xweyî derkevin, li Sêrtê xweyî derkevin. Em va qayûma bi dengê we rê bikin. Ez vê bangawaziyê dikim bi riya radyoya we. Gelek spas dikim heval Eşref Tekîn, Serokê dem Partiyê Sêrtê, Hevserokê Sêrtê. Ez barim hevserok e ne wisa? Hevserok e? Belê belê. Belê baş e. Gelek spas dikim. Dem baş ji we re, serkeftin ji we re. Sabê dem ji we re jî baş. Mînetxweşiyê de silav û rêz. Gelek spas. Em hema diçin Şirnexê. Em hema diçin Şirnexê heval Abdullah Güngen amadeyê li ser xeta telefonê. Roj baş were. Roj baş ser çavan. Heval Abdullah gelek spas dikin te dema xwe veqetand. Em dizanin kar û barê we gelek e. Biborî te gotibû nîv saetê beriya wê bêjin lê hinekî em derengtir man. Em wisa hinekî de em biborin. Belê em anha li Sêrtê bûn. Li wê derê gelek kar û xebatên dem Partî hene lê gelek xebatên Xebatên em bêjin li derveyê qanûnan û xebatên qirêj jî li hemberî yên dem Partî hene. Li Şêrnexê xebatên dawî di çastê de ne. Wekî din jî ev dibêjin gelek dengên heram anîne. Wekî dem Partî wekî dengê heram bi nav kiriye. Ev hilbijêrên ku ji derve anîne. Rewşa wan çawa ye? Wê çi bandorê bikin? Wê bandorê bikin yan na? Belê silav û hurmet dikime. Rastî em jî Botanê ji kelecana hilbijartinê berdewam e. Hemû bajarê taybetê navend û hemû bajar navçeyên me û bajarokên me hevalên me ser kar û xebat in. Komîsyonên me hatine damezirandin, karê hilbijartinên berdewam e. Li ser pirsa te em bijî ya seçmenên ji derve anîn Şirnex em jî hilbijêrên ji derve anîn Şirnex. Ne tenê em ji vê hilbijartinê tenê her tim û daîm ev polîtîkayên wan ên qirêj, em bijî ev karûbarên wan ên qirêj bi demê vê hikûmet AKP'ê de û MHP'ê de rastî ev ser kar in, berdewam in. Lê belê em vê bijîne her çiqas ku ew hilbijêrên ji derve bînin yê bê edalet jî bînin gelê Şirnex em jî gelê Botanê wê hemberî va berteka we çi bi bi rêya li xwe Li xwedîderketina îrada xwe û kombîna tifaqa xwe li ser esasê rêxistinî wê pêşberî xwe bisekinin. Belê. Heval Abdullah li hinekî em dixwazin hûn bi giştî behsa hem bajêr hem jî navçeyan bikin. Kîjan navçe xebat çawa ne wisa bi giştî em bêjin navçeyên krîtîk, deverên krîtîk, beldeyên krîtîk hebin wan hinekî berfirehî ser problemên li wê derê me re ragihînin baş dibe. Belê. Rastî em karî vêyan bîjê. Şirnex bi Şirnex ve girêdayî hem navçeyên me bi tevayî hemû navçeyên me de bajarokê me de wek min niha jî gotî kar û xebatên me yên hilbijartinên bi asta herî jor de ne. Heval na nasekinin. Niha ji ana vê kerîgê jî em li gel namzetê xwe û malbatên xwe ziyaret dike. Em nava taxa de ne. Komîsyonê me derketîne tax tax bi tax cuda cuda em bijî ser kar û xebate. Heman demî va ve girêdayî navçeyê me ji eynî vî şeklî kar û xebatê wa berdewam. Hinek navçeyê me em bijî niha konvoya wa hene diçin nava gunda ji bo xebatên me yên em bijî endamên meclisa giştî kar û xebatê xwe dikin. Hinek nava taxa de ne em Her komîsyonê me em jî wên îknayê ya da yên biçin malbatê me yên cuda cuda bi taybetî wa rêxistin bike wa îkna bike li ser vî esasî em jî gotûbêj bikin nava bajêr de nava xebatê xwe Anha hûn li kîjan navçeyê ne? Em niha an niha ez Şirnex navendê em taxa Yenî Mehelê em jî taxa nû û li gel namzetê me Hacî Turan Saltan û hevalên me yên xebatkar em niha bînaa digerîn yek yek malbatê me yek yek em dest xwe li deriyê wa didîn broşurên xwe merhebayê didî wa odayê xwe didî naskirin û xebatê me yên pusulayê û mal bi mal em belkî îro de me nêzî sed mala a niha Ez derketime li ber derî, heval ji xebatê xwe eynî zeman de hê berdewam dikin. Me heya niha sat mal me îro ziyaret kirîne û ji xeynî va di komîsyonê me yên dî jî em jî nava taxên dî yên cuda de ne. Ji xeynî vê jî ez sade ji ser vê ser navendê dibêjime. Konvoyekî me derketiye Gundê em bijî Mila Kêrî, Mendîkero, Dêrgulê û Kenya Qeymiqam, heya Qizilsû, Çemê Şemû. Em jî Îkîzce, Toptepe va gunda jî digerîne. Gel heval Berîvan û em jî hevalên me yên endamên meclisa giştî. Kar û xebatê me wek min gotî rastî jî her asta herê jor de ye. Dilgermiya milet nîşanî me dide, samîmiyeta gel nîşanî partiya xwe dide. Herê baş e yanî. Bêje em niza ka heya roja hilbijartinê wê çawa be em ê nava sindiqa de vê bibînin. Em jî gerek hêvîdar bin belê. Pusula hinkî behsa pusulayê bikin heval Abdullah Gülgen çend pusula hene? Çend pusula hene? Yek ji bo hevşaredariyê ne yek Belê sê pusula hene yek ji bo hevşaredar e yek jî bo endamên meclisa şaredariyê yek ji bo endamên meclisa giştî ye. Her yekê de siralamoya em jî rêze wê cuda ye. Lê belê ya ji me re girîng ji gelê me em jî malbatê me amblema xwe a partiyê nas dikin. Dara partiyê em bijî dara azadiyê nas bikin. Wê wane em nîşanî wan didî. Wê hêlê de pirsgirêk nîne. Ez bijî gelê me ji wey hemû elimî ye giş. Wê hêlê de wê pirsgirêk tune be. Ew kar û xebat ji şêx Taybetî ji mal bi mal hevalên me me mînakê wa derêxistîne yên oy pusulasiyê yên mînak yek yek em bi dî nîşa dayikê xwe dike nîşa însanê xwe dike vê kar û xebat tê meşandin. Şirnexê nifûsa em bêjin kesên ku dengê xwe bidin hejmar hûn dizanin ber destê we heye çiqas wê dengdêr hebin wê çiqas serin sindoqê ser sindoqê demê berê gelek kes neçûbûn. Anha gelo di warê de pêşketin heye, guhertin heye? Rastî em jî hilbijartina giştî ya derbas birî de em jî hilbijêrên Şirnex, seçmenên Şirnex 42 hezar bûn. Vê hilbijartinê de vê va 42 hezara xwe 50 hezara daye. 50 hezarê hema em jî dûz çêbûye. Ji va 50 hezaran de Em bijî çi qes biçê biçin ser sandiqa em niha nikarê tiştek wisa esasî bijî lê belê gor hilbijartina em bijî 2023 çêbû ya ya giştî ji we qesê niha em berê xwe didî ke ez bawer im tevlîbûn wê pitir çêbi şiwa 42 hezarê me ya ji bo parlamentoyê em bijî hilbijartina parlamentoyê çêbirî 35 hezar dengên esasî hatin kar anî yanî yê hatiye hejmartin ji 50 hezar jî em bawer im wisa em bijî tevlîbûna gel nîzîkatiyê gel yê goreyê wê wê pitir bi ji bo wê çendê ev ji wê pirsgirêk nebe em bijî wê nêzî 45 hezara deng ev ji wê bên kar avêtin nêrînan min. Baş e. Em çi banga we heye, banga we yê dawî em bigirin ji bo kesên ku hê wisa bê biryar in hê ku ka wê herin ser yan naçin dengê xwe bidin. Yanî ê ku me me guhdar bikin em vê şiwarin bêjî rastî demê diyê borî hilbijartina borî belkî rast e me Şirnex navendê winda kir lê belê gelek etkenên cuda cuda hebû siyasetên qirêj hatin kirin em jî nîzakatiya wa yên hemberê me belî ye em Şirnex tenê ne pêşberî partiyeke siyasî dikevî hilbijartinê rastî vê dê hemû dewlet em kurî bijî pêşberî dewletê pêşberî rayedarên wa pêşberî qurumên wa pêşberî çeteyên wa her awayî de ew ji kar û xebata dikin em pêşberî Va em mücadelekî tekoşînekê didîn. Ne hilbijartin em jî demokratîk e ne hiqûqî ye. Va şert û merca de jî hinek kar û barê me zehmet e lê belê pêşberî wê jî em ê bisekinîne. Ji bo wê wê çendê bangawaziya me ji hemû gelê me heye. Sandiqê wan ne bêxwedî ne. Ew dengê bê karanî wê ne bêxwedî bi. Bi hezaran em bîjî hevalên me yên peyvêrdar wê roja hilbijartinê wê ser sandiqê xwe bi wê li dûra mektebê xwe bi wek xeleqekê bisekinin. Divê xwe dengê xwe û em jî sandiqa xwe jî bibixweyî. Em ji xwe amade ne. Peyvîrdariyê me hene, hevalên me yên resmî me dayê yüksek seç em jî seçim qurûliyê jî amade ne. Wê hêlê de çi pirsgirêk tinî ne. Hemû navçeyên me yên em jî ji Elkê bigire, ji Qilaban bigire û Basa bigire. Ji xwe ji xwe Silopî û Cizîr û Hezex van deran em kurib ji qet pirsgirêkê me nîne. Lê belê vê hilbijartina 2024an de wek Botan hemû navçeyên xwe de em îdalî ne. Nêzîkatiyên germ yê gel hemberî me germbûna wa em bijî hemberî partiya wa baş e. Em îdiane ne ku em ê ser bikevîne. Kar û xebat ji vê astê de dimeşîn. Ev bangewaziyek dî jî em bikîn hilbêjerên me yên ji derve, yê seçmenê ku edresa wan, navnîşana wan li vê derê û îro ne li vê derê bin. Komîsyonên me ji bo wê çendê hatine sazkirin, ser kar in, ser peyvîra peyvîrê de ne û bîde em bijî me hêla medya civakî de me parve kirîne, malperên me yên partiyê de, yên hevalên me de me parve kirîne. Ê ku Îstanbul bi, Îzmîrê bi, Enqerê bi, Edene bi, kû derê çi devera Tirkiye bi bila li wê derê bi, Bes xwe bigihînin me, hatin û çana da wê pirsgirêk tine bi, em ê Heta niha şeva nehatine, ew heta heta niha ê ku hatine hene? Belê, belê heta niha em bijî nêzî 1000 kesî em bijî bi şirna giştî komîsyona me ya vî karî, kar û xebatê wa berdewam xwe gihandîne wa bi lê de wa birîne û çûn û hatinê de wê pirsgirêk tine bi. Em vê bijî ê ku ji derve yê ku em bijî başûr bi ço bi şofêr bi ço bi, Ê ku koçer be em bijî derve be, ê ku şivan bi ber pazê xwe be, bila nebîje ya dika ma ez biçim dengê xwe bibê bidê çi bibe ya do çi nabe. Her dengekê ji bo me gelek e, wateya wê gelek e. Dengek wê gelek tişt bide guhertin. Vê armanca em jî gelê me nêzîk bibe, em ê keyfxweş bû, em bawerê wê vî şeklî jî nêzîk bibe. Ji bo wê çendê qet pirsgirêk tune be, kul kû derê bi bes xwe bigihîne me, hawê me jî hebe. Reqemên telefonên hevalan ser in. Em jî malpera de hatine belavkirin. Bila bên. Ji ber ku em berê xwe didîne ew çi dikine, diçin metropolên Tirka, polîsa, eskera tînin vê derê li ser gelê, li ser îrada vî bajarî, vê miletî em jî dibin îpotek û bi awayekî bê hiqûqî va rêbaza dikin. Ji bo wê çendê gerek însanên me û xwe. Hemwelatiyên me yên vê derê ev di erdnîgariya welatê we, gelê we, partiyê we dive û xwe nebîje em naçine biçi ser sandiqê. Wek min gotî her dengekê wê xwe re gelek tişt bide guhertin. Ji bo wê çendê gelê me baldar be, hişyar be, em ê gelek keyfxweş bin. Belê. Gelek spas dikim heval Abdullah Güngen, Hevserokê Dem Partiya Şirnexê. Dem baş, xebat xweş were. Dem baş, serkeftin be, silav û hurmet ji hemû guhdarvan û beşdarvan re. Serçava. Dem baş, dema we xweş gelê me wek hûn dizanin dema hilbijartinê şaredariyê ne. Ez jî wek hunermendekî Kurd, stranbêjekî Kurd ji Gimgimê Vartoyê girêdayê Mûşê. Banga min ew e gelê me li Kurdistanê û li Tirkiyeyê jî her wiha gelê me li Gimgimê Vartoyê dengê xwe bidin demê dem dema me ye, dem dema serkeftina dem Partiyê ye. Bê dem nemînin, dem û wexta xweş. Silav û rêz gelê me yê hêja. Belê guhdar nêşayên Radyo Dengê Gel em li Şirnexê û Sêrtê me xebatên dawî yên dem Partî ji bo hilbijartinên 31 Adarê pirsîn. Anha jî em diçin Wanê navçeya Miksê Bahçesaray. Heval Aywaz hazir roj baş were. Heval Ayvaz roj baş were. Namzetê ev şaredariya Gelo deng tê? Miksê. Erê dengê te tê heval Ayvaz roj baş te re. Gelek spas dikin we dema xwe da me hinekî. Heval Ayvaz dengê deng baş tê? Dengê min tê? Erê te tê. Belê dengê te baş tê. Baş e. Baş e heval Ayvaz namzetê Hevşaredariya Dem Partî ya Bahçesaraya Wanê ya Mîksê. Em dixwazin xebatê we wisa bigiştî we çi xebat kir heta niha we çi bi dest xist wisa hêviya we li wê derê çiqas e ber ku Mîks Mîksê em bêjin demên berê de ewqasî zêde pest û pêkûtî li wê derê hebûn. Cihekî biçûk e jî lê lê girîng e. Çi xebatê xwe hinkî hûn dikarin bi giştî me re vebêjin em ê kêfxweş bibin. Bêguman em dixwazin hekî bi kurtayî we nas bikin beriya wê. Belê em spas dikin ji bo Radyoya Dengê Gel ji bo ku ev derfet daye me. Ez Ayvaz, paşnavê min jî Hazir, ez ji Miksê me. Salan e li nav kar û xebatên partiyê de me. Heman demê de yanî min zanîngeha ji derveyê em bijin Miksê ji derveyê Kurdistanê min xwendiye. Min muhendîsî înşaat muhendîsî. xwendiye. Piştê xwendina min ya avahîsaziyê qasê du salan şaredariya Miksê de wê çaxê em li me şaredariya Miksê standibû qasê du salan el Miksê şaredariyê de li Fen Îşlerî Midûrî xebitîm heman demê de. Piştê avêtina qayûman min nexwest ez qayûman re bixebitim, min îstîfa da. Piştî îstîfaya xwe ez derbazê avabûna Mebya derê. Belê. Û heman demê de min wê navbera salekê de min karê Mebya derê pêk anîn. Piştê çendê navbera çar salan, qasê çar sala min rêveberiya HEDEP'a Îpek Oliya Wanê de min cih girt. Baş e. Û piştî wê demê jî ez vê gavê li namzetê şaredariya bajarê Miksê me. Belê. Belê. Hûn bi xwe ji bi xwe jî ji Miksê ne wekî we got. Heval Aywaz li Miksê we çi xebat kir ji bo hilbijartinê, xebatên dawî asta wan a dawî ku hûn gihîştinê we we tiştê bi dest xistin heta niha çi ne? Bi rastî wek jî serî de anî ziman Miks cihekî piçûk e lê her çiqas piçûk jî be bandoreke yanî em bêjin bi aliyê çand û kultîra Kurd û Kurdistaniyê de bi rastî jî cihekî pir pir girîng e û ji me re jî cihekî pir taybet e yanî ji ber wê çendê yanî em hatine em bêjin qasê 40 roja 45 roja ye Mal bi mal û tax bi tax, kolan bi kolan em kar û xebatê xwe didomînin. Bi rastî em bêjin hilbijartinên berî de jî ez li vêrê bûm, Miksê bûm min xebat dikir. Lê vê carê jî vê carê bi rastî jî nîzîkbûna gel pir pir em bêjin wisa cuda ye. Êdî ji vî em bêjin pergalê ji vî pergala qirêj êdî gelê me êdî dixwaze ji van êdî dengê xwe nadene van êdî ji xwe nadene van jî yanî em em wî êdî çavê gelê xwe de û gotinê wan de jî êdî dibînin yanî bi şart û mercê miksê bi rastî jî zehmet in yanî. Yanê bin berfê de ne em bêjin nîzî sê çar meha bin berfê de dimîne. Bi nava şert û mercên zor de em xebatê xwe didomînin. Em wê baweriyê de nin bi desteka gelê me û em ê Miksê ser bikevin û em ê bêxin bin xizmeta gelê Miksê û û tevgera me de. Belê. Çar meha çima di bin berfê de dimînin? Rê filan tiştek çênekirine? Tu tişt tune ye di warî de? Tiştek tune ye yanî tiştek em bêjin çawa kirapê di rêyeka herî kurt navbera Miksê û Wanê de Miks navçeya em bêjin Wanê nîzî sed kîlometre ye. Yanî bi zanistî bi zanistî ew kesên ku îro em bêjin Miksê serdest in û heman demê de em bêjin herêmê de serdest naxwazin gelê Miksê pêş bikeve. Bi rastî jî yanî Mikis cihekî em bêjin bi aliyê kurdewariyê de em bêjin sed sal beriya niha de bi rastî jî pir pir pêş ketibû. Em bêjin kesayetên wek Feqî Teyran, Wedadî û Elî Teremaxî yanî kesayetên bi vî awayî bi rastî Mikis pêş ve biribûn. Ew jî em bêjin pergal jî bi hişmendiya xwe ya qirêj divê bi rastiya Miksê binpê bike û tune bike, bi vî zanistiyê de divê Miks navbera Miksê û Wanê û gelê me yê di de astengiyekê bêxê, belkî heta roja îro ev karîbin çêkin jî navbera gelê Miksê yê di qutber bike, lê îro em êdî dikarin bêjin êdî tê Miks ji va xilas bibe. Û em bi wî baweriyê danin. Yanê navbera Miksê û ya Awadî me got naxwazin yanê naxwazin em bêjin îro wextê min û berê xwe bide te em bêjin behra reş bi wek hêlûnê em bêjin mûriya yanê her awayê bi tunel çêkirine bi belkê sedan belkê hezara tunel çêkiribin Lê mixabin em ji ber ku em Kurd in û naxwazin xizmetekî ji vî gelî re bikin û heta îro jî tu xizmet nekirine, êdî ji îro şûnda jî tu xizmetê çênakin û nakin yanî. Belê. Baş e, nifûsa wê derê filan çiqas e, hilbijêrê wê çiqas in, wê çiqas deng da kes herin ser sindoqê li gorî baweriya we? Yanî serhejmara me nîzî 13 hezaran e. Belê. Hilbijêr jî em bêjin 8000 e. Belê. Yanî Qasê em dibînin gorî tecrûbeyên me em bêjin yê salên hilbijartinên berê jî nêzîkî em bêjin 6000 nîva tê bêne ser sindoqan. Lê mixabin em bêjin yê nayne ser sandoqan jî ew em bêjin nêzî 1500 ê nêzî 2000 a belkî ev kesên ku nayên raya xwe bi kar nayînin ez dikarim bêjim sedê nehwêdê jî hilbijêrê me nin, ciwanên me nin. Ji ber ku derfetê wan tune bûne, karê wan tune bûne, em bêjin çûne li metropolê Tirkiyeyê yê Kurdistanê, em bêjin bajarê Kurdistanê. Ew tên dengê xwe bi kar tînin gelo? Ew ê bên? Yan jî dengê wan li cihê wan? Dengê wan yê li vê rê ez bawer im vê carê tê baştir bên. Çunkî me xebatek em bêjin li metropola jî min xebatek me wisa bi hevalan re me meşand. Em bawer in tê bên yanê em bêjin ji xwe yê bajarê nêzîk em bêjin yê heta hatî îro hatî belkî êdî bên yê di Wanê û derdora Wanê nêzîkê Miksê tê ewa ji xwe sedê sed bên û yê dûr jî yê heta îro em bêjin daketibine em bêjin hatibine welat ji îro şûn de ez bawer nakim yanê bên. Çunkî em bêjin otobêz êdî tune û uçax jî êdî biletê we tune. Belê. Baş e. Ji bo ê derdorê ev banga we ye hûn dixwazin bên werin dengê xwe bikar bînin. Heval Ayvaz Hazir tu û heval Nebahat Benek hûn wekî namzetên hevşaredariyê ya Miksê ne. Ji bo roja dawî çi banga we heye ji bo ewlehiya sandoqan ku her kes li xwedî li dengê xwe derkeve wê wê xebatek çawa wê wê rojê li dar be û çi banga we heye? Yanê li xebatê me ji xwe em bêjin peywirdarên me yê sandoqan yê dibistanan her wiha muşahîda û parêzeran me ev hemî hazirtiya xwe em hazir in bi wî awayî de. Lê tivê mirov car din jî yanê her welatiyekê me her em bêjin rêhevalekê me û her hilbijêrekê me Divê xwe berpirsiyar bibîne, li xweyî xwe jî û dengê xwe jî û sandoqê xwe jî xwedî derkevin û bangewaziya me ji bo gelê me, gelê Miksê bi taybetî em dixwazin bên xwedanê xwe û partiya xwe û derkevin. Baş e. Baş e em gelek spas dikin. Heval Ayvaz Hazir, namzetê Hevşaredariya Bahçesarayê Miksê ya Wanê. Dem baş ji we re û serkeftin ji we re. Xebat xweş. Dem baş spas hûn her hebin. Bi rastî pêvajoyeke pir girîng e. Me jî berçav kirîbû dê zehmet jî derbas be ev pêvajoye xebatên hilbijartinê de. Em ser de vê dibêjin hêzên leşkerî, Uzman, çavûş, polîs û yê ji derve anîne Elkê hejmareke pir zêde ye. Yan dixwazin destan li ser îrada vî gelî. Dîsan yekî yê ser yekî ji Yozgatê îrada vî gelê de dixuyakirin, yekî ji Las Karadenizê îrada vî gelê de dixuyakirin, yekî ji Muğlayê îrada vî gelê de diyarkirin. Lê em gel gelê xwe, gel bawerî û israra vî gelî ve em bêjin çi bikin bila bikin, çiqas xwe zêde anî ji bine elkê, lê tabanê me, miletê me pişt pişta partiya xwe ya Dem Partiyê ye, pişt heqîqeta xwe ye. Em dixwazin tifaq û yekîtiya Kurda Li vê bajarê piçûk, vê navçeya piçûk em ava bikin. Çiqas piçûk jî be, erdîngariyeke piçûk jî be, nifûseke piçûk jî be, lê tehamula gelê me. Nemaye. Naxwaze yekî ji derve îrad dest dan te ser îrada bikevî. Ji ber vê yekê em jî bi rojan e gel hevalên jin, gel rêxistina xwe, gel yapiya me ya erkê ve em li kolanan in, em li di nav. Xe xe kolanên erkê de ne, em diçine mala yek û yek derê her kesekê didin. Em dibêjine yekî ji öğret mamosteyekî ji derve jî hatî jî em ji wira jî dipirsin. Em dibêjin talîbê rehya we ne. Yê ku li vir nadijî lê ji derve anîne niha li vir dijin em wan jî dibêjin em talîbê her rehiyekê ne. Hem talîbê rehiyên miletê xwe nin, welatiyê xwe nin hem yê ku yê ji derve hatîne. Lê em ê li vir ser vê axê bisekinin. Em xwediyê vê axê ne. Em kurd in, ev war warê Kurdistanî ye. Em ê îrada xwe bidine naskirin, em ê îrada xwe dene xuyakirin, em ê xwe bidine xweygotin. Xwedê xweygotina ev gel e, gelê erkê ye. Ji ber vê yekê em jî dibêjin çi bikin bila bikin, li hemberî her qirêjiyê û talanî û diziyê wan jî em gel gelê xwe ne, em gel îrada gelê xwe ne, em bi hêz û û îrada gelê xwe em amade ne û em bawer in jî çi dolabên wan, çi talanên wan. Belê guhdarên hêja em berdewam dikin. Me dixwest xwe bigihînin Dem Partî ya Stenbolê jî em nikarin xwe bigihînê. Telefon girtiye yan jî hatiye girtin em nikarin xwe bigihînin. Murat Kalmaz me dixwest xwe bigihînin hev Hevserokê Dem Partî ya Bajarê Mezin ya Stenbolê di rojên pêş de em ê dîsa hew bidin xwe bigihînin wê derê li ser hilbijartinên bi tevger xebatên wan me yê bipirsîna ka çiqas kes heta niha çûne cihên xwe cihên dengdanê. Li aliyê din di vê navberê de ji Muxlayê hilbijêrên bi tevger ketin rê. Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî dest bi şandina hilbijêrên bi tevgerên ji bo bajarên xwe rayên xwe bi kar bînin serî li wan dane dest bi şandina wan kir. Li otogara Torba ya navçeya Bodrum ya Muğla îro 60 hilbijêrên bi tevger bi rê ketin. Hat zanîn ku hilbijêr ber bi Agirî, Riha, Şirnex, Wan û Amedê ve bi rê ketine. Hilbijêrên bi tevger ji aliyê namzetên hevşaredariyê yên Bodrumê, Bodrumê yên Dem Partî Zuhal Macît û Mehmet Polat û gelek partiyan ve hatin birêkirin. Serap Kalkan ku di xebatên Dem Partiyê yên hilbijêrên bi tevger de cih digire anî ziman ku heta niha gihîştine 700 hilbijêrên bi tevger û di berdewamiya axaftina xwe de got heta roja hilbijartinê ji tevahî Muğlayê ew ê hilbijêrên bi tevger rê bikin bajarên wan. Ev kesên ku çûne hilbijêrên bi tevger peyam dan, yek ji yek ji wan Bayram Zengîn da zanîn ku ew diçe Swêrega Rihayê û got ez li raya xwe xwedî derdikevim û bang li her kesî dikim ku li raya xwe xwedî derkevin. Hilbijêrên bi tevger yek ji wan Ahmet Tarim ê ku diçe Şirnexê jî got em li raya xwe û partiya xwe xwedî derdikevin, ji bo partiya xwe Em derdikevin rê û em ê bi ser bikevin. Mîthat Demîroglû jî diyar kir ku ew ê biçe Colemêrgê. Got, Ez jî ji bo xwedî li raya xwe û vîna xwe derkevim ez dikevim rê bila her kes jî raya xwe bi kar bîne û raya me ji dem Partî re ye. Hilbijêrekî din yê bi navê Sezgîn Îren jî ku diçe Swêregê got, Ez bang dikim ku her kes li raya xwe xwedî derkeve û biçin bajarên xwe raya xwe bi kar bînin. Feyaz Guzel jî diyar kir ku ew ê biçe Amedê û raya xwe li wê derê bi kar bîne. Dem dem. Dem Parti. Rêza HDP. Dem Parti. Dem dem. Dem Parti tabii ki biz demciyiz. Kürt olarak Kürtlere oy veriyoruz. Niye Türkler bize veriyor? HDP alır. HDP. Bin defa. Hatta 100 bin defa. Dem dem. Rayağan di Dem Parti'nin din xwe. Dem Parti. Ya dem xwe. Em ê bina demê. HDP. Ya me Dem Parti. Em jî Dem Parti ne tabii. Dem dem bu dema Lazım değil HDP alır. Evet. HDP, Dem Parti. Dem Parti. E, Dem Parti. Ez dedim HDP. Dem dem. Em ê raya xwe bidin xwe em ê bidin kê? Ji demê pê ve min gudit kî? Dem Parti. Wan hebe. Erê mi din demê. Ez dedim HDP. Dem Partiya xwe. HDP. Bizim de demê. Dem Partî tabii ki. Dem Partî. Ez raya xwe didim xwe. Ez kurmanc im, kurd im, em in. Dem Partî. Partiya me Dem. Dem, dem, dem. Dem Partî. Dema çay abi. Dema çay. Dem Partî. Me behsa perwerdeya ewlehiya sindoqan kiribû nûçeya derbarê nûçeya li Elkê. Xebatên hilbijartinê yên Rêxistina Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan ya Elk ya Şirnexê didomin. Dem Partî bi rojeva ewlehiya hilbijartinê bi peywirdarên sindoqan û muşahîdan re hate gel hev. Di perwerdeyê de têkildarî mijarên di roja hilbijartinê de li dijî bêhiqûqî û rewşên neyînî Wê çi bê kirin? Perwerde hate dayîn. Civîn lavahiya partiyê hate darxistin û nemzetên hevşaredariyên navçeyê Beybûn Aslan û Egît Yîğît jî tevlê bûn. Hate destnîşankirin bê ka dê kî li ser sindoqê li navçe û gundan bîne peywirdarkirin. Her wiha derheqê belgeyên ku wê ji hêzên ewlekariyê û rayedarên tên herêmê û dengê xwe bidin werin xwestin agahiyê hatin dayîn. Li navçeya Elkê û gundên wê wê li 17 dibistanan 53 sandoq bêne danîn û dem Partiyê ji bo sindoqan 180 kes peywirdar kirine. Hezê me Silhedîn Demirtaş, hezê me Kurd e, ez Kurd im. Qanam qey pîs e me Tirk e. Adarê dem Partê bi coş û kelecanek mezin didome. Em ê bidin HDP'ê, em ê bidin kê? Em ê bidin xwe. Namzetên dem Partê şevê din û îro li gelek bajar û navçeyan bi gel re hatin gel hev. Dem Partiyê. Dem Partî. Ziraya xwe bidin Dem Partiyê keko. Em ê bidin Demê, em ê bidin kî? Berê gudanê ja Bayindir got em ê bi ser bikevin û siyaseta şer bisekinînin. Bi tevlêbûna Partiya Demokrasî û Hevkeviyê ya Gelan dem Partî û Hevserokê Giştî yê Partiya Herêmên Demokratîk DBP Keskîn Bayindir li navçeya Qereyazê ya Erzurumê îro mîtîng hat lidarxistin. Qada ku mîtîng lê pêk hat bi saetan ji ber fê hate paqijkirin. Tevî hewayê sar jî gelek kes tevlî bûn. Di mîtînga ku piştî rêzgirtinê dest pê kir, namzetên hevşaredariyê yên dem Partiyê Bahar Göksu û Fuat Tutkun axaftin kirin. Hevserokê Giştî yê dem DBP'ê Keskîn Bayindir jî anî ziman ku wê yekê Nîsanê bihar were Kurdistanê û bi lêv kir ku dem wê bi serkeftineke mezin ji hilbijartinê derkeve. Bayindir bi lêv kir ku wê yekê Nîsanê de bajar û navçeyan ji xespê xelas bikin û got, Em ê li Kurdistanê serkeftineke mezin bi dest bixin. Em ê vê serkeftinê diyarê gel û dayikên xwe bikin. Lê ji bo vê ev her çar rojên dawî ji bo me gelekî girîng in. Ev hilbijartin ji aliyê Kurdan ve gelekî girîng e. Erdogan û Bahçelî her roj li ser televîzyonan dibêjin heke em bi ser bikevin em ê şer îlan bikin. Em jî dibêjin ku em ê bi ser bikevin û pêşiyê li vê siyaseta şer bigirin. Ev hilbijartin di heman demê de referandûma ziman, nasname û hebûna Kurd e. Li ku bibe bila bibe em ê hemû derfetên xwe ji bo serkeftinê pêşkêş bikin. Ji ber vê yekê divê her kesên li derve bêne vê derê û deng bi kar bînin. Heke derfetên we nebin jî partiya me wê we bigihîne bajarê we. Keskîn Bayindir bi lêv kir ku ev hilbijartin ji bo gelê Kurd hilbijartina serkeftin û xîretê ye û axaftina xwe wiha bi dawî kir, Bi salan e vîna me tê xesibkirin. Ewqas bêehlaq in ku ne bi hilbijartinê bi rêbazên bêehlaqî şaredariyên me xesib dikin. Kesên li dijî vîna me nikarin bisekinin, qeyûman davêjin ser şaredariyan. Lê bila were zanîn ku em qet destûrê nadin vê yekê. Niha hemû karmend û saziyên dewletê ji bo AKP'ê dixebitin lê dîsa jî dê nikaribin bi ser bikevin. Bi deng û rengê xwezayê xweştir bo benda jiyanê. Berê ku dan nêja VOA'yê em hatin dawiya bernameya hilbijartin aktuel em spas dikin ji bo gudariya we di xweşiyê de bimînin. Hele hinek kesên ku ol bi kar tînin. Ya tu qetil î. Te wiqas kes kuştiye, barê ol jî bi kar tîne. Bi olê pîroz jî ji bo berjwendiyê xwe dixwaze bi kar bîne di xizmetê xwe ke. Divê ku însanê me êdî yanî rê nedin. Berê belko hinek kes xeşîm bûn, nezan bûn, ji hev dernedixistin, dû van diçûn. Ema niha wqasa înternet heye, wqasa medya heye, wqasa dijîtal medya heye, her kes îro zana bûye. Yanî ji bo wê jî lazim e êdî nezanê wer çê nebin yanî. Yanî divê mirov rayê xwe.